Xuşk û birayê hêja û berkeftî hin kemilek xêr bên ser çava. Ez gelek xwe xweşhal bînim careka dî hatine xizmeta hingû vê carê ji bo hilbijartineka dî û dengê hingû diyarkirina çarenivîsa Kurdistanê. Ber wê yekê em heme vêkra ev rûyê lêre da peymanê bideynê ku dû bû serêxistina lîsta 183 lîsta Parta Demokrata Kurdistanê û serêxistina berbijêrê wê ku ev e vê gavê lêre dihazir in. Heyva Eylûlê ya pirel destkefta bû miletê Kurd û bi taybet partî çunkî partî wekî endazyar û binyadnerê van destkeftane bûye. Li 11 Eylûlê şorişa Eylûlê ku mestrîn şorişa nîştîmanî û neteweyî seraserê Kurdistanê bî dest pê kir û piştî wê çendîn destkeftên mezin dest hatin. Û par li 25 Eylûlê careka dî îrada miletê Kurd serkeft wextê 93 sedê miletê Kurd dengê xwe dayî bû serxwebînê û dîsa ev destkefte ji destkeftê partî bû. Li hemû qonaxê şorişê û rêbaza rizgarîxwaziya Kurdistanê partî pêşrew bûye, serpişik bûye û di qurbanîdanê ji da pişka şêriya ve partî keftî. Ber wê yekê maneva partî, serkeftina partî, serkeftina Kurdistanê ye. û lazim em heme vêk ra ya me pê çê bît bikeyn bû hindê partî bi quwet kevît, partî bi hêz kevît bû hindê Kurdistaneka aram, Kurdistaneka pêşkeftî û Kurdistaneka serbixwe me hebî. Careka dî li sîhê Eylûlê dê çîne ser sindoqê hilbijartinê û pîviya Xwedê û dengê tingû îşallah dê destkeftekê diye mezin bû partiyê te tomarkirin û dê partî bîte pêşrewa bizava rizgarîxwazê gelê Kurdistanê û dê careka dê ev destkeftê mezin ser destê partî dê hêne desteberkirin. Hevalê hêja. Par em qonaxê zorê nexweş tê perîn. Me destkeftê zorê mezinîş hebîn bes xoragiriya hingû miletê Kurd şêweyekê giştî û bi serkirdayetiya cenabê Serok Barzanî em pê çêbîn va qonaxane hemiya tê perînîn û careka dê pêgê hejiyê Herêma Kurdistanê dinyayê de biçespînîn û careka dîş me divê em bên xizmeta hingû da spasiya hingû bikin bi ew helwêstê hingûyê nîştîmanî û neteweyî hingû va hemû salane nivandî û ew piştîvaniya hingû li partî kirî bû me cihê serberziyê û em bi dil spasiya hingû dikin. Çend heyveka berê nûke hilbijartinê di Iraqê hatine kirin û dengê hingû, hîmeta hingû, xoragiriya hingû, piştîvaniya hingû partî bûye yekem hizb li ser astê Iraqê û zêdetirîn kursî wekî hizb li ser astê Iraqê bi dest înan. Careka dî spas bû dengê hingû, spas bû wefa hingû, spas bû zehmeta hingû. Em di berev ve hilbijartinane çîn çunkî hêşta em yê di qonaxa diyarkirina çarenivîsê miletê xwe û welatê xwe de. Em negeştîne dûmayên qonax di xebata xwe de li ber wê çendê her biryareka vê gavê tête dan dê karêgerî hebîtin li ser rêka diyarîkirina çarenivîsa miletê me. Ev perlemana vê carê tête hilbijartin di dewrekê karîger hebît wergirtina biryara da li têperandina yasa da we bû hindê çavdêriya hikûmeteka înşallah ya bi quwet li ser destê partî bête damezrandin perleman çavdêriya wê hikûmetê ji biket û dengê hingo ew baweriya hingo heyb emanet veguêzin û bergiriyê wa maf û wa daxwazê hingo bikin yê ku hing ew ê mutmanê dene vane û daxwazê lê dikin perlemanê bergiriyê va daxwazê hingo bikin. Zor giring e ew hevalê vê carê çine perlemanê ew binêt ku hingo bawerî pê hey. Ew binêt ku bîr û bawerê hingo. Parlemana dahatî de bêxine pêş xwe, kene amancê xwe û heme hewl û heme mihawila we ew bîtin bo hindê hingû ser bêxin, bo hindê ew daxwazê hingû ser bêxin, bo hindê wefa bo xwîna şehîda, bo hindê xizmeta pêşmerga, bo hindê dabînkirina ayendeka geş bo gencêt me li bîr nekin. Ber wê çendê xwişk û birayê têja ez dil daxwazê li hingû dikim hink dengê xwe bidene wa kesa yê ku tebîrê li bîr û bûçûnê tingû diket. Yê ku yê amade bîtin bi xatira Kurdistanê bergiriyê li vê welateyê biket. Yê ku amade bîtin Kurdistanê berev pêş êxistinê bibetin û Kurdistanê li ser astê nêvdewletî bigeyînî te astekê ku em heme pê di ser bilind bîn. Hevalê têja. Hingî ji zanin qonaxê dûr û dirêj de di xebata me de zor xedir li miletê me hate kirin. Roja damezrandina partî heta evro amancê partî, armancê partî ew bîne ku miletê Kurd yeksan bêtin dige heme miletê dî. Em çi miletê dî kêmtir nebîn. Û heta ev roj, heta geştiya cenabê seroke, heme hîvî û umêd û awatê tu ew bîne ku miletê Kurd serê xwe bilind ket bibêjît ez ê serbilind im ku ez Kurd im. Em serbilindîn ku em Kurd în û em serbilindîn ku em partî ne. Xwişk û birayê têja. Hilbijartinê rabirî tehedayek bû bû ew hemû hewl û planêt neheza bû têkdana aramiyê li Kurdistanê bû dagirkirina Kurdistanê û herçende Heme hewl hatine dan bo hindê pêgê partî li ser astê Kurdistanê li ser astê navçê kêm bikin, bes bi xoragiriya hingo û bi xwîna pêşmerga heme pîlan hatine têkdan û ne bi tenê pîlanêt wan hatine têkdan belkî pêgê Herêma Kurdistanê geşte astekê zorê berztir. Û eveş eveş heme bû zehmet û xoragiriya hingo vedigerêt û bo xwîna wa şehîda vedigerêt. Bo wa pêşmerget qehreman vedigerêt ku di çeperê di bergiriyê de ev roj bergiriyê li xak û xelkê Kurdistanê dikin. Min pê xweş e spasiyeka taybet arastê xelkê Dihokê û parêzgeha Dihokê bikim ku hemû gavê wekî çiyayekê bilind û serkêş piştîvanê di partî bîne Piştîvanê di armancê di neteweyî û nîştîmaniyê di miletê Kurd bîne û em serbilind în ku em xudanê cemawerekî wekî Hingûy ne. Hevalê têja. Hindek ca hindek xelek dibêjin ez bû biçime dengdanê me çi bo min hatiye kirin. Ewa rastî bî ege em bîr bikeyn eve me hemiya du berpirsiyaretiye li ser. Êk berpirsiyaretiya ka kesiye ya taybetiye bo hemû kesekê, êkî ji berpirsiyariyeteka nîştîmanî û neteweyî ye. Me ev du erkeyê li ser hey. Erkê me ye em bergiriyê li welatê xwe bikeyn. Li mafê neteweyiyê xwe bikeyn, li mafê nîştimaniyê xwe bikeyn. Her takekê me ev erke dikevîte ser mila. Wa lazim e em çi ca nebêjinê çi bo me hatiye kirinê. Lazim e em xwe amade bikin ka dê em çi pê çêbîn bo welatê xwe bikin, bo miletê xwe bikin, bo hizba xwe bikin, bo bîr û bawer û rêbazê xwe bikin. Ev tiştê hatiye kirin yê kêm niye. Em heme eger bîr bikeyne ve qerdarêt xwîna şehîdayne, qerdarêt zehmeta pêşmergayne. Ew xwîna hatiye rêtin, ew zehmeta hatiye kêşan bi xwe bi tenê nebiye, bo me hemiya bûye. Bi hindê em heme vêk ra. Her kesekê li mala xwe ji bêtin em qerdarêt va pêşmergaynayne, em qerdarêt malêt şehîdayne we lazim e em li xwe bipirsîn em dê çi pê çêbên bikeyn bo malêt şehîda, bo malêt pêşmerga. Ber wê çendê daxwaza min li heme berbijêrêt partî ew e wextê çine perlemanê Bergiriyê li mafê şehîda bikin, bergiriyê li mafê pêşmerga bikin, serberziya malê şehîda û zehmeta pêşmerga bikene. Kene ewlewiyata bernameyê karê xwe û em dê vê serkevîn. Ge wê çendê de heme hewl bêne danan bo hindê çawa Kurdistan çîte qînaxeka dê qînaxeka pêşkeftîtir eva ku hey. Rast e kêşe û giriftêt hey, meşakilêt hey, nuqsaniyêt hey. Bes heme tişt xetêt wê belkî em tinê nebîn. Em tehemula mesuliyeta we xeta dikeyn ege ew kemterxemî layê me vedibin. Bes eynî wexit de em ê di welatekê de ku heme biryar di destê Herêma Kurdistanê de nebîne. Zor cara em êxsîrê di biryarê di xelkê dî bîne. Lazim e vê tiştane li ber çav bigirîn. Bes hege bê tu hêvkenê berawird ken Herêma Kurdistanê dige beşê diyê Iraqê hing dê bînin ka dê Kurdistan çend pêşkeftîtir e. Bajêrekî wekî Besra ava vexwarinê niye. Û Kurdistan sereray ve heme fişarê siyasî û aboriyê ku li ser Kurdistanê hey, Kurdistan ya bûye bi heştek bo xelkê diyê Iraqê ku bên lêre vihewên We eveş careka dî babetekî dî min diviya spasiya hingo bikem bo ew mêvandariya ku hingo kirî li xwişk û birayêt hingo li parçê diyêt Kurdistanê li beşê diyêt Iraqê taybet xwişk û birayêt me yêt Êzidî û yêt Krîstiyan û Kurd û Ereb û evêt ku li hemû ciya hatiye û rû kiriye Kurdistanê çunkî Kurdistanê balgeyekî aram bi xwe dibînin û zanin ku mêvandariya hingo Singvekirina hingo bo wan ya bêminet e û careka dî em heme spasiya germa hingo dikeyn bo ev mêvandariya hingo û her û her eveş li hingo tête çaveran çaverwanî kirin heqîqet. Nisbeta me zor muhîm e ew prensîpêt ku rêbaza partî û Barzanî em se perwerde kirî pêlîne ve. Ewî şewe ew e ku çi cara misawemê li ser heqê miletê xwe nekeyn. Çi cara misawemê li ser heqê axa xwe nekeyn. Û bi dirêjayiya mêjûya partî ya diyar bê ku pêşrewê hereka bergirîkirinê li mafê neteweyî û nîştîmaniyê li Kurdistanê partiye. Û ew terbiyeta rêbaza Barzaniye ku wel me kirî, em ev rû lêre bîn serbilindî bijîn. Ew destkeftêt bijil destkeftêt madî û çêkirina meşarî û pêşêxistina welat û dirustkirina xestexana û qutabxana û zankoya destkeftêt menewî Ku em serbilind în. Kesê dî kêmtir nîne. Serê xwe me bo kesi neçemandiye û çi cara ji amade nebîne rêkê bideyn dagîrker bên Kurdistanê dagîrken. Ev serkeftina menewî û ev terbiyet û prensîpê di rêbaza Barzanî meztirîn destkeftin ku hemû partiyek lazim e şanaziyê pê bike. Perlemana dahatî de di çend babetê hestiyar hêne behskirin. We li têperandina yasaya diyarkirina çarenivîsa çend salê dahatiyê Herêma Kurdistanê dibîte erkê ew endamê perlemanê derdiçin. Ev rû bîr bikene ve bo wê rojê. Eger hing dengê neden xelkê dî dê dengê dede kesekî dî ku berbijêrê tingû nîne. Be wê çendê lazim e hing zor diqqet bîrê bikene ve. Dengê hingû hemiya yê giring e. Nebêjinê dengek tinê çi niye. Dengê hingû hemiya yê muhîm e. Hemi dengek dê kom bin û dê bine sebebê hindê ku ew berbijêrê hingû divêtin derbiçin. Hing lazim e daxwazê li berbijêrê xwe bikin, parêzgariyê li mafê tingû bikin. Çi yasan e lazim e bêne têperandin diviya ew kesê tingû bawerî pê li wêrê difa'ê li wa tişta bikin û wê mihawilê bikin, wê bikin ya ku xizmeta miletê miletê xwe pê pê dikin. Çi zalimek pê çênabît zulmê biket ege xelkekî mezlûm lê qebûl neket. Çi gendelek pê çênabît gendeliyê biket ege şirîk nebin. Çi dijminekî ji pê çênabît. Çi dijminekî ji pê çênabît Kurdistanê dagîr biket û bîrî lê biketeve ege destê xayînkara digedanebît. Ber wê çendê lazim e em va tiştane zor hûrî berê xwe bideynê. Wa kese hilbijêrîn wenekên xedir miletê me bête kirin. Wa kese hilbijêrîn wenekên gendelî welatê me de bimînît. Wa kese hilbijêrîn yêt ku bergiriyê li xaka Kurdistanê dikin û rêkê naden pîlanê xaîn û dagirkera Kurdistanê di ser kevin. Lazim e em dengê xwe bideyne berbijêrê partî çunkî helgirê vî bîr û bawerê ne. Çunkî qutabiyê di rêbazeka pîroz in. Çunkî rêbaza Barzanî rêbaza xwîna şehîda ye, rêbaza azadiyê ye, rêbaza ser rêbaza serferaziyê ye, rêbaza serêxistina miletê Kurdistanê ye. Bi wê çendê em heme vêk ra daxwazê dikeyn ne li tinê li Hingol, xelkê dîş li Kurdistanê. Dengê xwe ge dengê Hingo bikene êk û lîsta 183 ya Parta Demokrata Kurdistanê ser bêxin. Xwişk û birayê têja min nevêt zêdetir wextê Hingo bigirim. Bes me diviya beyne xizmeta hingo pitir hemi tiştekê spasiya hingo bikeyn bo dewrê hingo yê berî nûke û daxwaza hîmmeta hingo bikeyn bo helbijartinê dahatîş bo hindê careka dîş, careka dî û çendîn carê dîş îsbat keyne ve ku partî pêşrew e, partî serkirde ye, partî reqem yek e û partî dê li va helbijartin û helbijartinê dahatîş dê hebe teve înşallah. Ez zor zor spasa ango dikem, gelek memnûn, me hing zehmet dan, hing gelek bi xêr bên ser çava û hêviya serkeftinê bo hing û hemyaş dixwazim û înşallah dê hing heme derçin. Zor memnûn.